Çek zengê pare. 1, 2, 3, action! Hindek gencên gundê Guherzêl qeza Amêdiyê rojanên jiyana xwe dikene filmekê 18 xulekî. Dîmenên filmî bi rêka mobaylê digirin. Gundiya emelê berdanê heye gundî berdan. Û li sosyal medyayê belav dikin. Yani soğuk berdewam topet berdewam diberdin. Dixwazin bi rêka filmî peyama xwe bigihînin. Wek komeka genca me biryar da ser evê jiyana ku nûke em tê de jiyaneka rastiya sext e. Jiyaneka wisa êdî em neşîn derkevîn destê me li ser dilê me ve ka çawa top dihên meselen li vêrê kevîtin li me kevîtin erdekê dî kevîtin. Ev fikre me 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 ferz zanî ku em komeka genca xwe bikeyne êk berhemekê peyamekê peyamekê ku bi navê xelkekê. Demê du heyvên borî de ji egerê şerê di navbera gerîlayên PKK û Sipayê Tirkiya hindek guletop bi nav malên gundî dikevin. Kar têkirinê li jiyana wan dikin. Lewma behsê topbaranan û burdumanan pitiriya gotinên civatên gundiyan in. Pitir bîstoyê derûberê gundî û gundî keftî, xonye keftî. Teqrîben sê hema yê xonye keftî xirab kirî. Ya çorê jî yê dev xonî keftî pirçikê xonye keftî ew jî tesîr li xonî kirî. Ya pêncî xoniyê berdê bin çorê keftî. Yani gelek nêzîkê xonî ew jî. Çawan kişên derkevin gundî pê tu yê tu hat. Xwedê hema em jî da têm şansî hema. Ema dê derkevin xwedê îngê ve o nayîngê ve wisa ya. Hemî dewr û berê gundî gundî do hema hemî ciha vê gelek metirsiye. Gundên Guherz, Belave, Berçî, Sergelî digel komelgehên Kanê û Qedişê li binarê Çiyayê Metînî ne. Lewma li demê şer û pevçûn li çiyayê durist dibin, hin caran kartêkirinê li wan gund û komelgehan dikin. Eyûb Nisrî Rûdaw, Qeza Amêdiyê.